Niha jî em di rêzê de berdewam bikin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Helebê têkildarî êrîşên li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê daxuyaniyek dan. Hêzê diyar kir ku wan di çarçoveya mafê parastina rawa de bersiva êrîşan dan. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Helebê di daxuyaniya xwe de da zanîn ku ev çar meh in Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di bin dorpêçê de ye. Hêzên ewlekariyê hemû tawanên li dijî wan ku dibêjin ew bûne sedema pevçûna dawî red kirin û gotin, Tevî hemû hewldanên me yên domdar ê aramkirina rewş û pêşîgirtina li şer jî lê komên dijber ji çar aliyan ve êrîş kir. Hêzên me jî di çarçoveya mafê parastinê yê rawa de bersiva êrîşa dan. Hêzên ewlekariyê anî ziman ku eger gef li ser ewlehiya herêmê û welatiyan were kirin dê dê bersivê bidin û got, Doh komên girêdayî hikûmeta Veguhêz êrîşî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin. Di encama wê de jinek şehîd bû û 19 sivîl û şeş endamên hêzên ewlekariya hundirîn birîndar bûn. Em dê xebatê xwe yê parastina ewlehiyê bidomînin, em ê Em ê her timî hewla çareseriya aştiyane bi riya diyalog û lihevkirinê bi hemû aliyan bi hemû aliyên têkildar re dikin.